Belê temaşevanên hêja her li ser vê babetê em ê biçin cem berpirsê rêxistinî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Ebdulkerîm Mihemed bi riya Skypê li gel min e berêz dema te baş be. Ser sera û ser çava. Berêz di destpêkê de em dubare sersaxiyê ji we dixwazin di vê rojê de ku 5 sal li ser terorkirina şehîd Nesredîn Birhik derbas dibe. Hûn wekû partiya wî, partî heman partî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, hûn dixwazin çi bêjin di vê rojê de? Belê, em di rastî jî bi rêya qenala we bernamcê RT em spasiya hemû karmendan dikin û em spasiya miletê xwe yê wefadar dikin. Heqîqet ev sala pêncê ye. Ji vê hicreta ku çêbûyî, koçberbûna ku çêbûyî di nav Kurda de, Belkî min wek yek jî berpirsyarekî rêxistinî min digot belkî miletê me kêm be îsal. Lê heqîqet wefadariya miletê me û hizûra miletê me li ser mezarê Pakrewan Şehîd Nisredîn ji va salê her dikarê bêje bêhtir bû. Ev nîşana wefadariyê bi Pakrewana re. Ez vêna di rêya we re spasiya vî miletê wefadar dikim. Ez dibêjim madem miletekî halo heye, wefadar heye, înşeallah qediya kurdî bi xêr e. Û em ê di rêya miletê xwe re, di rêya wefadarê xwe re bi xwîna va pakrewana em ê bigihine armancê xwe yê ku em daxwaz dikin ku federalî ji Kurdistana Sûriyê re bê. Baş e mamoste, yanî ji roja terorkirina şehîd Nesridîn ta weke roja îro hûn PYD'ê tometbar dikin bi şehîdbûna wî. Baş e ji ber çi şehîd Nesridîn hat terorkirin? Di wê demê de. Belê, Şehîd Nisredîn şehîdê gotina heqî ye, navî derket. Serkirdayekî partî bû, wextê me navî kire şehîdê gotina heqî ye ji ber heqî rastî, gotina herî ya heqîqet û ya rastî digo. Ev rastiya ha li cem xelkê, li cem di wî wextî de ew kesê ku destê xwe dirêj kir li ser Şehîd Nisredîn, Nedixwastin heqîqet bi cî be. Ji ber ew şaşîtî û ew ceraim û ew nebaşiyê ku di wî wextî de çêdibin û Şehîd Nisreddîn li ser disekinî, li Dêrikê bana, li Girkê Legê ba, li Qamişlo bana dengê xwe bilind dikir û Nisreddîn rehma Xwedê lê bê gotina heqiyê digo her dem ew bûn ku navê wî di nav miletê wî de hate nivîsandin ino şehîdê gotina heqiyê xelkê wa kesa ew kesê ku ku îro bi bi cerîme kirî, cerîmekî ji vê cerîmê meztir neyî destê xwe da însanekî sivîl, însanekî siyasetmedar wa dixwast heqîqetê bin ax bikin lê mixabin bi kuştina pakrewan Nisredîn bi sedê Nisredîna wê hebê miletê Kurd tev Nisredîna rêbaza wî Nisredîna Encûmena Niştimaniya Kurdî tev xwedî wê gotina heqiyê bêjin ew gotina heqiyê nayê tefandin. Em ê misteed in bi hezarê mûma pêxin ji ber gotina heqiyê bi cih bê heta çareserîkî em ji mafê miletê xwe cîbecî bikin. Baş e, hûn wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye we çi ji bo malbata şehîd Nesredîn Birhik kiriye, her wiha ji bo derxistin û sizakirina kujerên wî? Ji bo malbata şehîda me wek dezgehê rêxistina şehîda heye. Ofîsa Pakrewanê Şehîdê Kurdistana Sûriyê heye. Ez dibê tiştê li ser şehîd Nesredîn wek şehîdê me tev de çi şehîdê 12 Adarê bê, çi şehîdê 2004ê bê, 2008ê bê, şehîdê Pêşmergê Rojava bê, em wek ev ofîsa ku çêbûyî di rêya Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriyê em guhdanê malbatê şehîdê xwe dikin li gor imkaniyatê xwe. Û teb'an cihê spasî ye Kurdistana Iraqê û bi serweyê wê Serok Mesûdê Berzanî Serokê Îqlîmê Kurdistan û îro texsîr nekiriye bi va mêrxasê xwe re. Heqîqet jî ev cihê spasiyê ye ku alîkarîkî xweş bi bi malbatê şehîdan re kiriye ji ber ew îmkaniyatên xwert li îro li ber destê me nînin. Ev tê ji me tê xwestin. Lê ya dilê malbatê va şehîdan ne ev e. Heqîqet ne xanî ne, ne meaş e, ne tiştek e. Heqîqet ku werê xuyakirin. Malbatê şehîda Dixwazin ew dijminê îro DAIŞ wextê ku ku va pêşmergê me dikujê heyfa wa ku tê hilandin dilê vê dilê dêwbavê wa rehet bê. Ev kesê ku cerîmet bavê ela jî kirî heger îro were pêça dadgehê malbata wî wê rehet bibê malbata wî li vê digerê ne li xaniya digerê ne li pera digerê heqîqet malbata wa dixwazê derê xwe rehet kê ku rojekî em herin dadgehê li pêşiya dadgehê ev micrimê ha werine mehkemekirin. Ev e ya daxwaza me jî ya daxwaza Baş e ji bo ji bo derxistin û sizakirina kujerên wê hûn wekû partî we çi kiriye? Partî wek partî û Encûmena Niştimaniya Kurdî ez dibêjim me di rêya di rêya hizbê xwe re jî, partî re jî, di rêya encûmenê jî me dengê xwe gihandiye munezematê duwelî û munezematê hiqûqî û cîhe ew cîhetê ku tesîra we li ser rûyê erdê heyî xwediyê qerarê ev ceraimêha ev bê çê xetandina hevalê me Behzad bê. Serkirdayê partî bê, çi hevalê me yê li kî derê ku te'da lê bûyî, me dengê xwe gihandiye va cîhetê duwelî û ev cîhetê duwelî karibin çareserîkî ji vî mewdûî derxin. Belê, gelekî spas Biriya Skypeê Ebdulkerîm Mihemed, berpirsê rêxistinî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Tûlgel me bû.